Li bajarê Amedê pêşengeha xurek û xwarin hat vekirin. Ji aliyê Amedekar navenda pêşengeha Abinavê Mezopotamyayê ve bi piştgiriya jora bazirganên Amedê, walîtiya bajêr, şaradariyê ve ji bo 6 rojan pêşenge hat vekirin. Di merasîma pêşengehê de serokên jorên hemî bajaran amade bûn. Destpêkê de tîma govenda bajarê Erzeromê dîlan gerandin, dûvre pêşenge hat vekirin. وەکی زانن jî xwarin û vexwarin yanî modernîzata ser xwarin û vexwarinê li welatê me li Mezopotamya ev rê li vira dest pê kirî çünkü genim jî li vira çêbûyê em bêjin ki heywan û ehlî em ehlileştirme yanî ew jî li vira çêbûyî belawe ya temelê bingeha wê li welatê me li herêma me hatiye avîtin em her sal bajarekî Tirkî em dikin mêvanên rûmetê îsal jî Erzeromê Erzurum hem aliyê dîrokî wekî hûn zanin dîrokekî kevne û alî xwarin û vexwarinê jî dewlemend e. Di pêşengeyê de her cûreyên xurek û xwarin hebûn. Ji 57 bajaran 168 kampanya beşdarî fuarê bûn. Mêvanên rûmet a pêşengehê yek welatê Îran bajarê Urmiyê bû. Yek jî bajarê Erzurum bû. Kampanyayek a peynîra jî ji bo mêvanê rûmet a pêşengehê 25 mîtro peynîrê helandî çêkir. 25 metre ji bona Erzeromê. Ji bona plaka Erzurum 25 metreye. Ev peynîrê me ye. Öğretima Gültekin'e, peynîrê Dicle'ye. Veya peynîrê Bizna'ye. Yani heçî sibe çêdibe ji şîrê teze. Şîrê xwe em nakelînin. Belê em wanî têman kahvaltısı salona me hene wanî, du dikanê me hene. Wanî tanıtmışken daha doğrusu. Evet bêjim otlu peynir, yağ, nivîşk heye, ondan sonra hingivîn heye, torak heye, nan heye, çörek heye, hingivîn heye. Pêşengeh wê 6 rojên din jî bi dome û aşpêş wê di pêşengehê de hin çalakî û pêşbaziya jî li dar bixin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.